Îro rojnamevanî di Rojavayê Kurdistanê de di çi astê de ye heger em weke nirxandinekê bidênê? Kerem bike. Peydakirina sazî û dazgehê me yê ku îro roj li wir hene ne yek bi deha sazî û dazgeh ne rojnamevanek bi hezara rojnamevan îro roj li wir in û berdewamkirina vê xebata han jî bi kedek mezin û bi Qehremaniyekî mezin ji aliyê hevalê me yê şehîd Nazim Cîhan bi çavalê Seyid Afran bi çavalê Mistefa yê Kobanî û gelek hevalê me yê dî û zêdetirî 33 hevalê me li Rojavayê Kurdistanê şehîd bûn. Bêguman evana çirak in ji bo ku asta rojnamegeriya ku îro roj li Rojavayê Kurdistanê heye gihîştiye û dîsa kêm li hemberiya Vê berxwedana ku hat kirin, li hemberiya vê qehremaniya hat kirin û li hemberiya daxwaza gelê me ku wek ku tê zanîn jî hîn têkoşîna gelê me berdewam e. Her kes dizane yanî hevalê Aras, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê wek şoreşa jin tê naskirin lê di eynî demê de jî şoreşa rojnamegeriyê ye. Gava ku em binerin ku li sîstema Beas de nediştin yek rojnamegeriyê bixwînî, yek kare xebatê rojnamevaniyê bike yan jî xebatekî ji bo rastiya gelê Kurd û zimanê gelê Kurd û dîroka gelê Kurd û daxwaza gelê Kurd bê pêkanîn bi vê şoreşê re ev tişt derket ortê. Keda gelê me wek min got û xebatên ku hatin kirin jî îro roj gihîştiye astekê belkî li gor Qehremaniya ku hatî kirin li gor daxwaza gelê Kurd têrê nekirî îro roj bi rastî jî em dibînin hewqas saziyê me û hewqas hevalê me yê rojnamevan ku di temenê ciwantî de dîsa jî li gor derfetê şoreşê dest pê kirin akademî, enstîtûtê rojnamevaniyê çêbûn.